Ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş bibînerên hêja îro dehê siba 2026 ji rojan roja sêşemê em careke din bi saeteke nû ya weşana taybet li pêşiya wan e. Em ê di vê saetê de rewşa dawiya li Rojavayê Kurdistanê bi hemû pêşveçûnên wê bi we bînerên hêja re parve bikin piştî vê navberê. Weşana taybet bi hev re bin ku di saeta destpêkê de em ê rewşa li ser asta Rojavayê Kurdistanê bi taybetî pêşdeçûnên herî dawiyê hem biriya nûçeganên xwe hem jî biriya mêvanên xwe bi bînerên hêja re parve bikin û di beşa duyemîn de jî vê carê em ê rewşa li Rojava û bandora wê ya li ser derve em ê bi bînerên hêja re parve bikin lê Weke destpêkê em ê ji Hesekê dest pê bikin ji ber ku îro yek ji xalên peymana 29 Çile ya xala sêyemîn ku dihate destnîşankirin ya di navbera hem Qesed û hem jî hikûmeta demkî ya Şamê de pêk de dihatin heta hêzên Qesedê ji bo hinek cihên ku ji bo wan hatibû diyarkirin vekişiyane. Ez pir dirêj nakim agahiyên herî dawî û yên herî nû li gel nûçeganê me Mihemed Badirî ne ji bo wê em ê hema berê xwe bidin Mihemed û bêjim Mihemed şeva te xweş be. Tu li Hesekê yî, li nava Hesekê roj bi çi awayî ye, tiştê ku tu ji me re ragihînî çi ye? Belê Serdar şeva te û şeva hemû temaşvanan xweş be. Yanî tiştê ku îro li Hesekê çêdibe bêguman li tevahiya Kurdistanê tê şopandin ku ew e Di encama ew peymana ku di navbera her du aliyan de Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî ya Şamê de ku di 29 Çeleyê de ku hat ragihandin li gorî wê ew şer hat rawestandin lê pêre gelek xalên lihevkirinê hatin ragihandin. Ew xal bêtirî heşt xalan bû ku gelek ji wan pêk hatine di encama. Kurd naqelin ti carî. Belê ez bawerim ev endamekî ji hêzên parastinê ye yên ku li taxa xwe yanî helwesta xwe tîne. Ev e xelkên Hesekê ne bi rastî behsa wê yekê dikin wê Kurd hebin wê kes nikare wan tune bike. Lê em dewam bikin ji xwe encamên ev xalên ku li hev kiribûn bêguman heşt xal bûn ji wan gelek pêk hatin. Herî dawî Serdar Ew bû ku xala leşkerî bû. Bi rastî ku gelek fikar di serê xelkê de bûn. Ew hêzên bi ser hikûmeta Şamê yê ku ji başûr û rojhilatê Hesekê ku nêzî sînorê parêzgeha Hesekê bûbûn ku di encamê de yanî weke şer hatibû ragihandin, êrîşên qirkirinê nêzî gelên vê herêmê hatibûn di encamê de ku li aliyê Hesekê xelkên Hesekê û şervanên YPG û hêzên Qesedê jî wan jî di çeperên şer de ku xwe amade kiribûn lê di encamê de xala leşkerî li gorî peymana di navbera her du aliyan de ku îro saetên sibehê de serdar hêzên YPG'ê yên ku eniya Başûr bi taybet xeta riya El Abyed her wiha ya ku dişî derbasî Reqayê dibe her wiha riya Şeddadê ku ev her du xet li milê Başûrî Hesekê ne ku Ji dema tu ji bendê kontrolê yê yekem tu berê xwe dide heta Şeddadê, her wiha dema ku tu ji bendê kontrolê yekem ji çarxereya Panorama tu berê xwe bide Reqayê, li ser van her du xetan kişandin ji her du aliyan hatin kirin. Lê ez behsa hêzên YPG'ê, şervanên Qesedê yên ku ji aliyê xeta Abyed ku ji wan deveran xwe kişandin, li şûna wan hêzên asayîşê vê sebehê ew Eniya pêş ya ku xeta di ortera navbera her du aliyan de hêzên ewlekariya hundirîn li şûna wan girt. Her wiha li milê xeta Şeddadê jî yên ku bendê kontrolê yê yekem yê ku xeta di navbera her du aliyan de hêzên ewlekariya hundirîn li gorî peymana ku hatiye ragihandin hêzên ewlekariya hundirîn ew her du xet girtin li milê din Serdar li aliyê din hêzên ser hikûmeta Şamê ku heta danê êvarî saetên ber êvarî Me dît bi dîmenan jî hate diyarkirin ku wan jî li gorî wê peymana ku di navbera her du aliyan de wan jî xwe paşde vegir. Heger em behsa riya Abyad bikin bê em bêjin hêzên bi ser hikûmeta Şamê li kî deverê bûn? Yanî tê zanîn ku riya El Abyad heta tu digê Ummul Mudfa. Hêzên bi ser hikûmeta Şamê xwe paş de vegerandin derdora 40 kîlometr ku hema dihate texmînkirin ku nêzî Umm el Mudfe ku ew jî di navbera ser riya El Abyad dikeve. Ji xwe ew hêz xwe paş de vegerand. Hêzên ewlekariya hundirîn heta devera ku hêzên Qesedê lê bûn ew li şûna wan hatiye cîkirin. Li milê din li aliyê riya Şeddadê û Hesekê tê zanîn ku mêlebiyê hêzên bi ser hikûmeta Şamê yên ku di encama ew şerê ku hatibû rûdan ew jî li mêlebiyê hatibûn bicîkirin. Her wiha li gundên derdorê jî hatibûn bicîgirin. Li gorî wê rêkeftinê Ew hêz ji Mêlebiyê heta Şeddadê xwe kişandin û li wan deveran hatine bicîkirin. Yanî mirov dikare wê bêje, niha hêzên bi ser hikûmeta Şamê dûrî Hesekê bi 40 kîlometr ji milê başûr. Lê heger em paş de vegerin milê rojhilatî Hesekê tê zanîn ev peymana leşkerî xala leşkerî ya vê peymanê yanî gav bi gav e. Belê. Bi taybet riya El Abyad her wiha riya Şeddadê ku li van her sê çend xalên ku hêzên Qesedê lê lê bi cî bûbûn li eniya pêş bûn niha li şûna wan hêzên ewlekariya hundirîn bi cî bûne. Eger em vegerin rojhilat heta niha ew gav nehatine avêtin. Texmîn dikim ku sibe be diseb be ew ê berdewam bike hêzên ku li milî xetê yanî bêjin xeta agir ya di navbera Şervanên Qesedê û YPG'ê de her wiha hêzên hikûmeta demkî de ew ê bêjin derdora 40 kîlometr dûrî hev kevin. Li şûna wan diviya ku li sînorê parêzgera parêzgeha Hesekê hêzên ewlekariya hundirîn yên bajarê Hesekê wan deveran ji xwe bajarokê Til Birak û Til Hemîs di nav de ye. Gelo wê bajarokê Til Hemîs û Til Birak ev hêz jê bêne vekişandin ew ê kî li şûna wan bigire? Ev jî di rojên bê de diyar e ku wê ev Bi vekişîna ku ji aliyê em bêjin rojhilatî yan jî başûrî Qamişlo wê bê zanîn çingî ku li wê dera jî tê zanîn xeta agir hebû. Yanî mirov dikare vê bêje xala leşkerî ya yek ji bendê wê ew bû ku ev hêz vekişin li şûna wan li gorî peymanê hêzên ewlekariya hundirîn bi cî bivin ev ji saetên sibehê de heta Heştê êvarî ev bi taybet li milê başûr hate kirin, başûrî Hesekê her wiha rojhilatî Hesekê bi taybet dibe ku bakur rojhilatî Hesekê riya Şedadê be ji wê riyê jî hatine kişandin. Li halê hazir di aliyê leşkerî de mirov dikare vê bêje. Serdar ji xwe heger ez behsa rewşa nava bajarê Hesekê bikim, Tê zanîn ku êrîşên qirkirinê li ser Rojavayê Kurdistanê hebûn. Kurdan li her derê daketin kolanan û helwesta xwe diyar kirin. Bi taybet heger em behsa Hesekê bikin ji biçûk heta mezin li çeperên şer li kêleka şervanên xwe bi moralekî xurt sekinîn. Her wiha di nava bajêr de bi rastî yanî heta vê kêliyê dema ku ez ter diaxivim dibe ku diyar e yanî li dû min xuya ye Serdar. Yanî xelk hîn li vê dera amade ne, ev xelkên bajarê Hesekê ne yên ku ji bo parastina xwe taxên xwe diparêzin. Tê zanîn Serdar bajarê Hesekê, parêzgara bajarê Hesekê yanî ji cudatirî hemî bajaran e. Çimkî ku rewşa ewlehiyê di nava vî bajarî de di astek herî jor de ye. Tê zanîn ev bajar girtîgeheke çeteyên DAIŞ'ê heye, ji ber wê jî hêzên ewlekariya hundirîn di asteke herî jor de tedbîr digirin. Çingî got gelek caran şandeyên şaneyên DAIŞ'ê dixwazin derfetê ji vê valahiyê bigirin, dixwazin tevliheviya di nava bajêr derxin. Ez ê hinekî li vir nerîna xelkên Hesekê ku bi rastî hema ez ê ji wir dest pê bikim, ez ê cem we dest bikim. Here bire were. Qewet bi ji we re. Qewet bi ji we re jî serçavan gelek. Çawa ne? Gelekî bi xêr serçavan hatine. Rastî yanî demeke ku xelkên me kolanên xwe bernedane. Hûn dixwazin niha bêjin çi îro em dizanin rêkeftinek heye, peymanek heye. Li gorî wê QSD, YPG li gorî tev digerin. Hûn jî di nava vê seferberiyê de ne. Peyama we îro hûn dixwazin bên çi? Bajarê Hesekê ji destpêka ku ev êrîş li ser Rojavayê Kurdistanê hatin bajarê Hesekê bi miletê xwe, bi gêncê xwe, bi mezinê xwe giş di kolana xwe bûn, giş di şerê xwe de bûn, giş di taxê xwe de bûn, parastina taxê xwe kirin û taxê xwe bernedan. Tevlî ku asta şer giya astek bilind jî di wê di wê çaxê de jî taxê xwe bernedan û heya ana jî bernadin. Tevlî ku ev rêkeftin çêbûyî û hêdî hêdî em bêvînin ku ev rêkeftin here serî û ev aramî li vê derkê û aştî jî çêbibe lê tevlî jî wilo jî miletê Hesekê wê vê parastina taxê xwe, hersiya taxê xwe bi şev û bi ro wê berdewam bike heyanekî ku em bigihên astekê ku yekcarî êrîş û şer li ser vê herêma me nemên û ev herêmeke bibe herêmeke aram ku em tê di jiyan bikin. Belê, belê, gelek spas ji bo te. Dayê. Tu karêkî vir diwere ez ne tu çawa ye? Sağ bim baş im çawa ne? Niha ez te li gelek ciya dibînim bi rastî yanî hem jî niha weke dayikek Kurd îro helwesta te çi ye? Em dinerin li tevahiya cîhanê Kurdan helwesta xwe diyar kirin. Çi li nava welat çi ji dervayê welat. Tu çi dibêje îro? Ez jî bi wan re me û ez qurbana çavê wan bim. Aneka em li vê dekê ne. Ji dilekî germ, ji kezebek şewitî em dibê bes bes kurd bes tade li wan bê. Bes heta kengî? Yanî het dîrok yanî ez ji te re bêm bi sala dîrokê kurda xelas nabin ser tiştê dîtinê yanî kes nikar bihemilîne. Ka dawa çi li miletê kurd dikin? Peyama te dawî tu dixwaze bê çi? Ez dixwazim ez bêm çi? Ez dixwazim ew jî heqekî me çêbibe. Xwîna şehîdê me beltelef nere, xwîna koçberê me beltelef nere. Ma ka ana em di çi halî de ne ka ev çetê hov gi me dinya û alem tev di jê xelas kir, ew çetê hov dîsa li me vegerin, li kurda vegerin. Bes nikarin çavê kurda bişkînin. Kurd îro roj nema kurdê berê ne. Bi xortê me, bi ciwanê me, bi yixtiyarê me, bi zarokê me û Berî tevdî ez bejna xwe li ber şehîdê xwe tewînim, ber malbatê şehîdê xwe tewînim, li ber şervanê xwe tewînim. Ev şervanê ge ez qurbana serê wan bim, ez qurbana çavê wan bi ki çavê dijmin derxistine. Dijminekî hov ji heme alî tê wan. Xelk dijminekî wan e. Ê me kurda ji heme alî tên me. Bes nikarin kurda bişkîn. Îro roj yekîtiya kurda. Îro roj bi êşa hev hisiyan, bi êşa hev ge em birînê xwe derman nekin kurd kes birînê me derman nake. Kes birînê me kwîr derman nake. Îro roj ez çi dixwazim? Ez dixwazim em jî miletî ki kurd wek vê dinyê, wek vê jiyanê heqekî me jî hebe. Ge em jî piştik me hebe ge em zanibin bes. Yanî heta kengî koçber bûn, kuştin, qir bûn. Yanî ne bes. Yanî tiştê Yani ciwankî me dikeve nav lepê wan ya tiştekî enîfî tiştekî ne exlaqî bi wan dikin. Ev edalet e. Ev ne edalet e. Em em ban dikin bera ji dû kurda vegerin. Ji dû me vegerin bes e. Wellek ji dû me venegerin em nema vedigerin. Em nema ser heqê xwe rûdinên. Em dayik em ê rihê xwe di ber zarokê xwe kin. Çi ji me bê xwestin? Em jî em dixwazin. Em jî mir serê me rehet bibe. Heqê van Kurda hingî heq bidin wan. Bes ev koçberana vegerin cê xwe yaw. Cê koçberan e ma yaw. Ma ne bes ka dawa çi li me dikin? Û yanî serkeftin ji we tev dar e. Gi îro roj hemî destek in, hemî bi hev re ne. Taxê xwe, bi şerefa xwe û namûsa xwe giş ê xwe li hidûd û sînora xistin. Ê gibûn seferbelî giş Kurd. Ji dilkî êş hatin çavê dijmin derxistin. Li Ewropa hemû tev dirabûn. Karê xwe şixulê xwe xwestin. Bi yek dengî bang kirin. Bi malê xwe texsîr nekirin. Ez qurbana çavê van seroka bim. Û serkeftin ji miletê Kurd tev dî ro. Ez têm çavê miletê Kurd tev dî. Û şella serkeftin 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 ji we giş re. Gelek spas. Bi rastî vê dayikê hema bêjin peyama me hemiyan got. Yanî dibe ku di aliyê siyasî de ew lê peyama her kurdekî ye ku îro ez dixwazim tu jî îro yanî pêwîstiya kurdan, pêwîstiya vê herêmê bi çi heye îro? Ez ê destpêkê çi bêjim, em ji destpêkê vê kê derdikevin parastina miletê xwe, parastina hera xwe, parastina welatê xwe te nas şilo û em dev ji vê dikê naqerin û ew nuqta xwîna ku ji me dikeve erdê te nas şilo ew xwîneya şervan jê çêdibin. Ev mileteya nare û ev mileteya yê bimîne wê Kurd bi ser kevin, wê bi ser kevin jî û wê bi ser kevin jî. Heya ku dinya hebe wê Kurd hebin. Heya ku dinya hebe wê Kurd hebin. Heqekî me heye em heqê xwe dixwazin. Em zêde heqê xwe naxwazin. Me çûyî êrîşî kesî nekiriye. Ew tên êrîşî me dikin û em hazir in ji kê re. Bi canê xwe, bi ruhê xwe, bi zarokê xwe em hazir in ji hemû tiştê em hazir in, em xwedî heq in. Em heqê xwe dixwazin û bes. Û serkeftin ji we re û ji hemû Kurdan re. Gelek spas ji bo te. Mam tu çawa ye? Sax bi qirka min îş. Ha qirka te silamet bê. Sax bi sax. Belê. Em li vir dewam bikin. Tu çawa ye? Wela sax bê. Niha yanî hevalê me dayikên me jî tiştnî gotin. Bi rastî yanî îro parastin di asta herî jor de ye. Yanî îro ez nerim wa çek li ser milê te ye. Diyar e ku tu kesekî ji vê taxê ye. Helwesta te îro çi ye? Himberî ev Ev êrîşên ku çêbûn, qirkirinek hebû, di encamê de Kurd li alîkî sekinîn, tu karî bêje dinya jî li aliyekî sekinî. Îro çi peyamekî mirov ji nava bajarê Hesekê bide? Bi rastî ku ev şerek ku hat ser me şerekê gelekî giran bû. Şerekî bêexlaqî bû evaya. Dinya û alem me bû yek, dewletê NATO, heta dewletê ê derve wek Tirkî me bûn yek, li Kurda bûn yek. A di dû hinek îxanet jî di nav me çêbû di aliyê milê miletê eşarê erebî de îxanet me çêbû bi rastî ne wilo be em neketin. A di dû îro roj miletê Kurd bi milyona rabûnê ser xwe. Ban dikin azadiya Rojava, azadiya Kurdistanê ku Kurdistanek bibe her çar parçeyê Kurdistanê bibe yek. Wek îro roj tê xuyakirin 15 Şibatê jî ew ku qumla hat ser Serok Apo dinya û alem pê zanê ku ev dewletê ê bêexlaqî ku ew dan girtin em lanetê li wan tînin wek îro roj û em bêjin serkeftin ji me re înşallah. Û em dibêjin bijî Yekîtiya Kurdan jî ew jî yanî got çê got dijmin mer çê kir rastî Yekîtiya Kurdan ji mer çê kir. Ev jî kareke gelkî baş e. Em bê saeta we xweş. Spas ji bo te. Spas ji bo te. Yanî Serdar ev e nerîna niştecihên xelkên bajarê Hesekê ne ku behsa wê yekê dikin Berevaniya ku hêzên YPG şervanên Qesedê yên ku di ber di ber vî gelî de ku ew jî piştevaniya van şervanan bûn ku di encamê de gihaştine vê astê ku ev rêkeftina ku hatiye lidarxistin, hatiye ragihandin, peymana ku di navbera her du aliyan de ku ew bi rastî êrîşên qirkirinê sekinandine, li hemberî wê jî niha danûstandineke xurt, trafîkeke diplomasî, trafîkeke danûstandinê di navbera her du aliyan de heye. Jixwe heger em dîsa vegerin nava bajarê Hesekê tê zanîn ku yek ji wan xalên rêkeftinê ew bû ku parêzgerê Hesekê ji bajarê Hesekê ji xelkên Hesekê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve bê destnîşankirin. Ew jî ev çend roj li avahiya parêzger e rûniştiye û gelek civîn jî bi derdorê li dar xistiye. Di encamê de yanî bi taybet eşîr û êlên rûspiyên herêmê yanî ev demeke bi rastî ez dişopînim ku ew serdana parêzgerê Hesekê yê nû dikin. Ji xwe tê zanîn ku ev çend roj in hatiye destnîşankirin. Bi taybet îro komîteya koçberên Serê Kaniyê. Yanî tê zanîn ku yek ji wan xalên ku rêkeftina di navbera her du aliyan Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî ya Şamê ku ew xelkên koçber yên Efrînê û yên Serê Kaniyê ku vegerin cih û warên xwe ji xwe do ez bawerim daxuyaniyek yanî Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk bi xelkên Hesekê re ku di nav de Xelkên me koçber yên Serê Kaniyê her wiha xelkên me Efrînê jî amade bûn ku yek ji wan xalên vê rêkeftinê ew e ku xelkên Efrîn û Serê Kaniyê bi awayekî rehet çawa ku li vir jiyan berdewam dike, jiyan bi rehetî wê birêve biçe, xelk wê li vê dera çûn û hatina wan bi rehetî be. Diviya ku li bajarê Serê Kaniyê yê dagirkirî ku ji aliyê Tirkiyê ve her wiha Efrîna ku dagirkirî ew jî xelkên wê Wê di rojên herî nêz de ew ê jî vegerin. Ji xwe Komîteya Koçberên Serê Kaniyê serdana parêzgerê Hesekê kiribû. Di wê daxuyaniya ku li ser malpera xwe ya fermî dabûn diyarkirin ku wan giftûgo, nîqaş, bi parêzgerê Hesekê kiribûn da ku ew rewşa koçberan ji nêz ve bişopîne. Her wiha ew xalên ku dibe ku ziraviyê wê hîn nehatine belavkirin, çawaniya ku xelkên koçberên Serê Kaniyê vegerin cih û warên xwe ew jî tê de nehatibû zelalkirin. Lê Tê texmînkirin ku di rojên bê de Serdar yanî gavên ku bê avêtin wê him gavên vegerên koçberên Serê Kaniyê û Efrîn be, him wiha ew xala ku dîl di destê her du aliyan de tê zanîn ku yek ji wan xalên sereke ew jî ku dîlên di destê hikûmeta demkî ya Şamê de her wiha yên ku hikûmeta Şamê di destê Hêzên Sûriya Demokratîk de ew ê li gorî peymana ku hatiye ragihandin Di demên nêz de ew ê jî pêk were. Niha mirov dikare rewşa bajarê Hesekê bi vê binirxîne. Belê Mihemed Badilê nûçeganê me wala çend pirsên ku min dixwast ji te bikim hema te ji ber ku bersiv dida min nexwest te qut jî bikim. Ji bo beşdarbûna te ji bo dayîna van agahiyan ji em gelek gelek spasiya te dikin. Mihemed tiştek din min mereq kir em ez dikarim piştre jî bêjim bi taybetî niha kengî em te ji nava Hesekê beşdar dikin saet 10 11 12 belê. Erê min Bi rastî nizanim heger dem hebe kesek hatiye bi rastî dixwaze tiştekî bêje ez bawer im ez wî nas dikim bavê şehîdekî ye. Belê. Derfet heye? Belê baweyeke kin jî be baş dibe Mihemed ji ber ku em ê berê xwe bidin Kobanê jî. Belê, belê, belê ez ê ez ê bi kurt peyamekî bavê şehîdekî ye tu bi xêr hatiye. Xêrdar be. Niha çeka te li milê te ye. Îro peyama te çi ye? Hema ez kurt û kurmancî ji te bigirim. Peyama me. Eger barê sed salî ji Sûriya kevin ez ê wilo bijim ji ber em ana serdema 21ê de ne yanî zihniya nicatperestî zihniya iqsaî em bêjin ew hişmendiya ge Kurd ne beşek in ji vî welatî de ev ya mişkila gelkî mezin e. Divê xweşik zanibin gelê ge em bi war jiyan dikin û gelê ge mer jî jiyan dikin. Em ne necatperest in. Em hij jiyanê dikin, em hij govenda dikin. Bes em jî hene yanî bera bera me nedin alîkî. Bala xwe ev yek. A din mijara ji sed salî vir de ev hestê netewî bilind, ev hestê netewî nazik cem gelê Kurdistanê bi her çar perçê xwe. Îro barê ku hat ket himbêza Rojavayê Kurdistanê de, Rojavayê Kurdistanê li gor wê nayê. Em gelkî li cem me dilê şehnazeyê gava em dibînin gelê Kurd li Başûr, li Bakur, li Rojhilat, gelê me li Ewropayê bi dengekî yek dibêjin gelê Kurd yek e, ev ya gelkî li cem me dilê yanî şehnazî em lê dinerin rastî. Ev barê han gelê Rojavayê Kurdistanê wê gor wê gor wê nabe yanî û dûr e pirsgirêkê me Şamê çareser dibin rastî em dibêjin yanî dîsa em dibêjin Şam Şam Şama me yanî Şam Şama Kurda ye dîrokê debara xwe jî bixwînin Peyama te herî kurt em bi dawî kirin. Em ê em ê ber xwe bidin yanî bera eveya xweşik bê naskirin û kesê ge me bide alîkî em nayê qebûlkirin qetan yanî bêguman spas. Gelek spas ji bo te. Spas. Serdar yanî bavê şehîdekî ye, bi rastî peyameke kurt bû lê xwedî wate bû. Helbet yanî min dikarîbû vê ji we re ragihîne ji nava bajarê Hesekê. Belê, Mihemed Badirê nûçeganê me ji nava Hesekê ragihand me got, Saet çendî be Mihemed beşdar dikin illa ku kolanên bajarê Hesekê agir pê ketiye. Xelkê bajarê Hesekê ji bo parastina bajarê xwe li kolanan û peyamên xwe jî bi riya Ekranên me bi bînerên me re jî parve dike. Hem ji bo te û hem jî ji bo mêvanê te em gelek gelek spasiya we dikin Mihemed. Şeva ya we ya mayî xweş be. Berê bînerên hêja me destpêkê xwest em ji Hesekê dest pê bikin ji ber ku yek ji xalên sereke wekî ku nûçeganê me Mihemed Badilî jî anî ziman. Îro yek ji xalên Xala peymanê de xala sêyemîn ya ku di navbera aliyan de êdî ket meriyetê an ku em bijîn pêk hat heta beşek ji wan hêzên Qesedê ji bo cihên ku hatine destnîşan kirin vekişan û yên hikûmeta demkiya Şamê ji her di heman çarçoveyê de bûn. Lê li Kobanê rewş bi çawa ye bi taybetî di wextekê ku ev 22 roj in bajarê Kobanê di nava dorpêçê de ye. Beriya çend kêliyan ji nava Kobanê hevalên me nûçeyeke taybet ji bo me weke dosyayekê amade kirine. Em lê temaşe bikin û piştre jî em ê bi mêvaneke xwe ya hêja ya ku endama şandeya di serdana Helebê de cihê xwe girtibû û rewşa li Helebê û di wê civînê de çi qewimiye jî em ê pê re nîqaş bikin lê destpêkê em vê li vê dosya xwe ya nûçeyan temaşe bikin. Êvara we baş be ji bajarê Kobanê. Em niha li taxek ji taxên bajarê Kobanê ne ku ev bûye 22 roj in tiştek derbasî bajarê Kobanê nabe. Ne av û ne jî pêwîstiyên jiyanî her wiha derman û şîrên zarokan. Lê em dibînin ku tevgera xelkê hîna heye. Xelk dixwaze çi tiştê li cem wan heyî dikanên xwe ango firoşgehê xwe vekin û debara xwe pê bikin. Lê doh êvarî kehreba hat li hin kolanan niha kehreba hatiye dayîn û hin kolan jî hîna heta niha tarî ne. Desteya Enerjiyê gelek hewldanê xwe çêbûn ta ku ev kehrebe gihîşte bajar û em dibînin ku niha jî li hin taxan, taxên Kobanê kehrebe heye. Xelk li bende ye ku ev dorpêç bi ser bajarê Kobanê bê rakirin ji ber ku ev 22 roj in bajar bê av e, bê şebeke ye. Hemû pêwîstiyên jiyanî li vê derê qut in. Bajarê Kobanê pêwîstiya xwe bi vekirina vê dorpêçê heye ji ber ku niha werza duyemîn e ya xwendinê gelek kes bê xwendin mane. Derdora 72,000 zarok bê xwendin in. Derdora 600,000 kes ji xelkê Kobanî û koçber li vê derê jiyan dikin bi zehmetiyên pir mezin, bi dorpêça herî xurt li ser vê xelkê. Niha em ê derbasî cem xelkê bibin. Hin kes hene firoşgehê xwe vekirine bi derfetên herî kêm. Çi ku li cem wan hebe ji bona ku xelk nekeve tengasiyê firoşgehê xwe vedikin. Li vê derê ard gelekî kêm e. Em derbasî cem bin ka wê heta kengî nanê semûn hazir dike. Merheba ji te re. Cemal selam. Va 22 roj in dorpêç dewam dike. Ev ard yê wey berê bû, niha hûn pitir riyan tînin yan naynin. Çiqas bandor li karê we kiriye? Walla texsîre pir me kiriye. Em roja sebê hetê êvarê 5-6 kîlo. Kehke, kilor û semûn em çêdikin. Êva 22 roya dexsa me zêde bû. Em ne tenê mazotê me berê şeş hezarî em dikirî em na yanzdeh hezarî em dikirine. Ê ord ba me kêm e a me ê dest me diketî bo 22 roya me hîsarê de bûn em semûna şixulîn mesela kilor bûn kehke bûn em şixulîn. Bes niha ordê me wela îro du rojan a sibe riya me talî ye. Em ne Kobanê kerbê tene dixwazin. Ne kerba me ye, ne avekê me ye, ne entenekek me ye. Hîsareke giran e û ser me ye. Em her tiştî dixwazin. Marikan û sebê rojê de ê ord got îro rê vebe sibe rê vebe heta na rê venebê. Serçav in ew selam. Vê kolanê Yek ji kolanên herî kevnar di bajarê Kobanê de. Tevî ev dorpêça heyî 22 roj in, lê dîsa jî tevgerekî mezin di nav xelkê de heye. Çi kesê ku çi tişt ji destê wan diqede, dîsa tê li ser karê xwe, li ser xebatê xwe wiha berdewam dike. Niha em derbasî cem firoşgeha telefonan bibin. Em ê binêrin ka qerbalixek û zehmetiyekî bi çi rengî piştî qutbûyîna şebekê li vir tê çêkirin. Kerem kin. Ev 22 roj in tiştek derbasî vir nebûye. Rewşa şebekê, telefon, çûne û hatin a li vêr bi çi awayî tê kirin? Wala bi nisbe şebeke re şebeke bi şekil am gişkî zêv e. Zanî em va xetê duwelî feal dikin. Ji ber ku zanî îro her kar tu hatî ser enternete. Îcar miletê honî derve îcar re tirsin e. Herbê zanî herbeke elomî ji didî me dibe ye îro. Ne bes îro Kobanê hîsar e de ne tiştek dikeve Kobanê. Ku tiştî dikeve Kobanê ji kî biha dikeve Kobanê. Milet jî serî bê xwe gişkî belkî muwezif in. Îro Nikarin her kesek telefonê sêz çar dolar bikire sê bo bîda xwe feal bikin. Tevî feal dikin jî enternet tine darine ber xetê rok di di se ne tehil in. Yanî gerek niha va enternet heleke wan ew were dîn. Enternet çê bibe gerek rê vebin. Yanî hûn nabe mehek di di êdî milet êdî wala fetisî ma. Ez tiştekî bipirsim, te piştî ev dorpêça ku çî bûy, piştî wê bi çend rojan te hat dest bi karê xwe kir, Tevî ku dorpêç heye dîsa jî we dikanê xwe vekirine. Wala piştî dorxe dema yeke de me dest bi kar kir. Çima? Ji ber ku me dî milet pêwîstiyê wan bi enternetê heye. Zanîn telefon me telefon kî sekînin. Tevî ku kar tune bî dîsa em mihelle disekinin sey milet were bi me bisekine. Îro tê mersele kerebe zanîn tune. Telefonê xwe ser betorê şehn dikin, şehnan dikirin ew dikin. Sey bi xwe tirî em me got erqelek çênebe. Tim em qondî ku wan dereng jî mihelle digirin. Îro eyne mihel kerbe hat bes kerbe ew jî her dere saetekê di diya tê ew jî ne tiştekî dizmîş e. Yanî hîna sererast nebîye. Sererast tiştek nebîye na. Heta ku tevî tiştî dikeve ku binê jî gişkî niha yanî ewr dibe yanî gî biha tê ye çetin tê ye. Milet bi zûre derbasê Kobanê dike ye. Tu her hebî keda we sax. Sax bî heval sax bî ser çavan. Elo selam. Belê temaşevan hêja bi vî awayî ye çi kesê ku çi di destê wan de hebe mehelê telefonan ango firoşgehê telefonan li vê derê Tevî ku derfet kêm in, tevî ku 22 roj in tiştek derbasî bajar nabe, lê xelkê Kobanî hîna heta niha ji bo xizmeta xelkê xwe li ser kar û xebatê xwe ye. Em dixwazin vegerine mekteba xwe, em lazim va sala ser me re nerê, va mektebê me gî boş nerê. Me dixwand va fesla yekê, va jî fesla didu hatî, em kêkî xwendina xwe kemil kirin û dîraseta xwe. Ser naja derkevin. Va Kobanî bi hîsare dê, va mektebên va zarê me Kobanê gî ji gunda hatinî û gî ser me re. Em di hîsarê de ne avê, ne kerebe û ne çekê. Belê bînerên hêja ev jî nûçeyeke hevala me Hêvîdar Heranê çêkiribû li Kobanê beriya çend kêliyan bû bi lez hema şandibû me jî anî li ser ekran bi taybetî me xwestim destpêkê rewşa li nava bajarê Kobanê hîn bibin gelo li Kobanê rewş bi çi awaye ji ber ku li Kobanê gelek hewldanên danûstandinan li Helebê hatin kirin ji bo ku ev dorpêça li ser bajarê Kobanê rabe hemû wextê vê yekê di aliyê pêdiviyên jiyanî de gelek zorî û zehmetî hebûn. Heta hinek ji van jî nûçegihana me hêvîdar rêz kirin di peydakirina pêwîstiyên sereke yên jiyanî de bi taybet di peydakirina şêrê zarokan de di peydakirina dermanên ji bo tenduristiya nexweşan de anî ziman li aliyekê din jî di hevdîtinên ku li Helebê de mijarên herî sereke yên ku hatin nîqaşkirin çi bûn ango em bêjin ji bo çi heta niha jî tevî hemû hewldanên pêkanîna peymana Di navbera aliyan de jî lê dorpêça li ser bajarê Kobanê bi vî awayî dewam dike. Kobanê hîna di dorpêçê de ye. Her çiqasî rayedarên hikûmeta demkî ya Şamê. Li aliyekê dibêjin dorpêçek li ser Kobanê tune lê di gotina xwe vedigerin û dibêjin ev yek di çarçoveya xalên peymanê de pêk tê û ew ê bi vê yekê re jî ev dorpêç wê rabe tînin ziman lê rewşa li nava bajarê Kobanê halê hazir bi vî awayî ye. Me got di vê saeta xwe ya weşana taybet de em ê li Kobanê rewşa li nava Kobanê û di nava hem rêveberiyên Kobanê û hem jî hikûmeta demkî nûnerên wan yên ku li Helebê de danûstandinên ku pêk tên naveroka van danûstandinan Bi çi awayî ye, çi nîqaş herî zêde tên kirin? Em ê bi mêvana xwe ya hêja ya ku ji Kobanê wê Macîde Hesûm beşdar bibe ku ew jî hem endama şandeya Kobanê ya li Helebê û hem jî seroka desteya jin ya herêma kantona Firatê ye. Em xêrhatina te dikin hevala Macîde. Sağ bin spas. Gelek mijarên ku mirov dixwaze pirs bike hene lê destpêkê hema em ji wê dest pê bikin. Niha ev çend caran weke şandeyek ji Kobanê derbasî nava Helebê bûn û li Helebê gelek mijar hatin nîqaşkirin di aliyê rewşa jiyaniya li Kobanê di aliyê dorpêçê de. Em hema ji dorpêçê dest pê bikin. Niha We serdana Helebê kir. Hûn bi nûnerên Helebê yên hikûmeta demkî re we civiya. We nîqaş kirin. Ji bo rakirina dorpêça li ser Kobanê çi hate gotin, çi hate nîqaş kirin? Çima hîna ji ev 22 roja bajarê Kobanê di nava dorpêçeke bi vî awayî de ye? Careke dînê sabrê ji bo Xwe şandaya hana ku ji Kobanê bi rê ket derbasî bajarê Heleb bû bi danzdeh kesan bû. Va şanda helwestên xwe hîn bîtir ji bo rakirina dorpêçê li ser Kobanê. Bi rastî her ku diçe dorpêç hîn bîtir em bêjin zehmetir dibe. Tiştê hane ku li wê derê jî em bêjin li Helebê hatin nîqaşkirin ku em karibin çareseriyekê ji bo Kobanê ji di vê dorpêçê de jî helwestên wana ji xwe me dîtin. Yanî di vê derkê de hîn bîtir nîqaş û helwestên wana jî careke dînê hatine çêkirin. Lê bi rastînî demê hane ku tu bi wana re nî nîqaş dikî, nîqaşên em bêjin dorpêçê dikî, careke dinê helwestên wana kanî çi ne. Bi rastînî jî Tu carî nebûne bersîv. Ji ber ku diyar dike ku helwestên hane ku rakirina dorpêçê di vê demê dawî de yanî diyar dike ku hinekî em bêjin ne bi destê wan e. Kesên hane ku me bi wana re hevdîtin çêkir, kesên hane ku careke dîn em helwestên wana jî me guhdar kirin. Yanî xwesteka me ji bo rakirina dorpêçê bû lê bi rastînî jî demê hane ku em bêjin nîqaşên hane ku hatine çêkirin. Yanî di vê derkê de nî gelek nîqaşe din jî hatine çêkirin. Yanî di derbarê em bîn hîn bîtir dorpêç bi çi rengî bê di alî em bêjin. Yanî ji xwe li Kobanê em dinêrine rewşên hane dawî di vê derê de bi çi rengî bû. Di wê derê de jî me dî yanî nîqaşên hane ku hatine kirin di alî dorpêçê de bû. Lê biryar jî tam tam me dî yanî di wê derkê de ew nebûne bersîv ku dikanibin vê dorpêçê rakin. Gelek xal hatine nîqaşkirin ji alî me de jî di wê derkê de yanî ku em dikanibin bi hev diranî ji ber ku em bîn li vê derkê hevpeymanek hatî îmzekirine ku em bîn her du alî li hev dirûnin nuqatên hane ku hatine em bêjin dayîne li ser wana nîqaş bê kirin lê di vê derkê de jî tiştên hane ku xwestin hevdîtin em bêjin bi bi rêverberiya Kobanê û rûspiyê Kobanê re careke dînê çê bikin. Derbasbûna me jî li ser wî armancî bû wî ku em jî dikanibin di wê derkê de derbasî bajarê Helebê bibin ku em vana em bê nuqatana bi hev re lê nîqaş bikin. Lê bi rastînî di nîqaşan de jî timî digotin rewş niha em nikanin hîn têkiliyên xwe wekî din çê bikin. Belê heval Macide ez dixwazim niha wê yekê ji te pirs bikim. Niha dema ku em li dîmenên şandeyên Kobanê Temaşe jî dikin dema ku serdana Helebê kirine. Na hûn hem weke Seroka Desteya Jin ya Kantona Firatê ne û hem jî endamekî şandeya ku li ser navê Kobanê derbazê Helebê bûye û rewşa Kobanê were derê nîqaş kiriye. Tişta ku ez dixwazim li vir pirs bikim hinekî wisa bila têkildarî xwesertiyê be ew jî weke jinekê dema ku hûn derbas dibin û ew rêveberên hikûmeta demkiya Şamê li wir weke jin we pêşwazî dike hestekê çawa bû? Yani nêrîneke wan ya çawa hebû bi taybetî di aliyê jin de ez dibêjim. Piştre em warên li ser encamên civînê ji xwe ji nêrîna wan jî ev yek. xuya dike? Yanî ji xwe em bê zihniyeta ku li wê derkê diyar kir yanî çawa em derbasî wê derê bûn yanî bîle hetanî silav bê li me nedan rasterast. Yanî di vê derkê de silavên hane ku ew dikanibin yanî çawa ku em li vê derkê silav didin yanî ew yanî careke dînê bersîfekî ku neqebûlkirina jin careke dînê diyar dike ye. Di vê derê de jî me dî yanî helwestên wana ji bo ku em bêjin jin û ji bo em bê hîn bîtir çareserî bê ji bo jinan yanî careke dînê destên xwe nedane me ku li vê derê hîn bîtir va hevpeymana careke dînê bê diyarkirin. Lê di heman demê de li cîn e dinê jî yanî me dî me got yanî zihniyetekî ku jinê qebûl nake zihniyetekî ku em bêjin careke dînê nabe bersîv ji bo jinan. Me dî jî yanî li gelek ciyan jî careke din ku gulî jinan jê dikin yanî vaya jî careke din helwestekî ku tê diyarkirin ku çawa win li vê derkê hîronî em bêjin dest nadine jinan li haliyakî dînê jî win gulî jinan jê dikin win jinan ji jorê davêjine erdê yanî me dî yanî çawa li Şêmexsûd helwestên wana çawa bû hîn bîtir em bêjin komkujiyê derheqê jinan de çê dikin. Yanî vaya giştî didê xuyakirin ku helwestên wana, hedef û armancên wana yanî di vê derkê de tu nikanî careke dînê wana ji bo çareserî, ji bo azadiya jin, ji bo wekhevî, ji bo edaletê çawa ku sîstema Bakur Rojhilatî Sûrî sîstemekî ku tê danî sereke azadiya jin misoger dikir lê di vê derê de tu nikanî tu carî jî em bêjin Hedef û armanc ji bo azadiya jinê, ji bo nêziktî ji hevalê jin re yanî di alî wana de me nedît ji xwe em bêjin di hev peyvîna me de jî me careke dînê me got yanî ji bo hîn bîtir çareserî hîn bîtir ku em bêjin tiştên hane ku em dixwazin careke dînê bi hevdiranî rûnin li wê derkê jî me nedî yanî ti jinan pêşwazî me nekir giştî zilam bûn. Belê. Naval Macide li civînê de we got gelek niqaş jî hatine kirin, nêrînên wan jî yanî nêrîn jî bi hev re hatine parvekirin. Lê ev nêrîn dema ku em temaşe dikin, madem ku ev 22 roja bajarê Kobanê di nava dorpêçê de ye, wê demê ev nêrînên wan an ji em bijîn ev sozên ku ji bo hatine dayîn ji bo rakirina dorpêçê an ku ji bo êdî pêkanîna xalên peymanê yanî bê encam in, encam negirtine ne wisa? Belê rast e. Ji xwe yanî sereke ji bona enerjî hate nîqaşkirin. Careke dînê me got yanî tiştên hane ku em dikanibin li vê derkê bi hevdiranî çareseriyakê bidine danîn. Ji bo enerjiyê ji xwe li wê derê jî nîqaş hate çêkirin. Gotin pirsgirêkên enerjî ku li wê derkê mayîn hene. Kesên hane ku derbas bibin li wê li sedê li Sirrînê li wê derê mayîn hene. Ji xwe Em bêjin bajarî Sirrînê jî giştî bi kehrebe bû. Yanî careke dînê me got yanî divê ji xwe du roj in kehrebe em bêjin li Kobanê hatiye ew jî bi alîkariya em bêjin desteya me yî enerjî li Kobanê ew jî careke dînê derbasî bajarê Sirrînê bûn ku dikanibûn li wê derkê jî çareseriyakê bidine datînin. Li kêlekê wê me got yanî niha ji xwe em bê Kobanî di dorpêçê de ye. Careke dînê av yanî di vê derkê de me nîqaş kir ku di alî Şêxler de ku helwest û çareserî li wê derkê jî were dayîn. Ji xwe em me nihêrî yanî hetanî niha em bêjin hedef û armancê wana ji bo em bên çareserî ji bo ku em bi hev diranî dikanibin vê em bêjin hîsarê ji ser Kobanî rakin tune ye. Careke dînê yanî hetanî niha bajarê Kobanî bê av e. Bê enternêt e. Yanî bê mazot e, bê gaz e. Ji xwe em dinêrine yanî. Belkî di alî zevze de hinekî derbasî Kobanî dibe. Ew jî di riya ticaran re ye. Di vê derê de careke dînê em dinêrine yanî çawa ku ticar derbasî Kobanî dikin vê zevzê ew jî bi temenekî em bêjin pir buha. Yanî kesên hane ku li vê derê di bin hîsarê de ne wê çawa bi vê temenî buha careke dînê vê zevzê bikirine. Li kêlekê wê niha em dinêrine yanî çawa ku di xestexaneyê me de derman nemaye, şîrê zarokan nemaye, pêdiviyên zarokan careke dînê nemaye. Dixtorên me yanî emeliyatên hane ku çê bikin ew jî careke dînê ecihîzê ku dikanibin di vê derê de çareserî ji bo nexweşan yanî ew jî dermanxane li Kobanê nemaye. Hêdî hêdî dixwazin Kobanê dorpêçekî bi rastînî yanî pir pir em bêjin teng bikin. Di vê derê de jî em dinêrine xeteriya mezin li ser Kobanê rojane berdewam dike ye. Yanî ji xwe hedef û armanc heger ku çareserî ba çûna me li wê derkê piştî wê lazim e va tiştana giştî bihatana nîqaş kirin û bihata çareserkirin. Yanî we hevdîtin xwest, hevdîtin hate çêkirin, helwestên we hîn çi ne? Ji xwe em dinêrine. Roja ne jî em dinêrine xeterî li ser hemwelatiyên em bêjin bajarê Kobanê tê çêkirine, gundewarên Kobanê me dî jî yanî nîvî zêdetir em dinêrine çeteyên ku girêdayî hikûmeta Şamê di wê derkê de di alî ewlehî de kesên hane ku em bêjin ji gundê xwe derketine careke dînê ku vegerê wana li gundî wana çêdibe. Li vê derkê jî em dinêrine hîn xeterî zêdetir dibe ye. Hîn revandin zêdetir dibe ye. Yanî di vê derkê de dixwazin helwestên gel careke dînê bişkêrînin. Yanî çawa ku em bêjin du teref in, têkilî hatî çêkirine, hevpeymanek hatî dayîne. Heger win çareserî dixwazin, heger ku win dixwazin va çareseriya bi ser bikeve, pêwîst e ku her du alî yanî çi dibe bira bibe, dibe ku tiştên hane ku Em bêjin di di hevpeymanan de tiştên hane ku di civînan de tiştên hane ku hevdîtinan de tê nîqaşkirin pêwîst e çareserî jê re were dayîn. Lê divê em bêjin bû em bêjin şandeya duyemîn e derbasî bajarê Helebê dibe ye. Lê hetanî niha jî em dinêrine ku hîn bîtir nîqaş û Guftugoyên hane ku hatine çêkirine lê dîsa jî dorpêçkirina derdorên Kobanê û gundewarê wê hîn bîtir berdewam e. Yanî di vê derkê de ewna diyar dike ku ne xwedî helwest in, diyar dike ku ewna ne xwedî biryar in. Yanî çawa ku hetanî roja me hîronî nîqaşên hane ku hatine kirine vaya 22 roj in hetanî niha jî em bên li gorî hevpeymana hane ku hatî çêkirin ti çareserî Ti em bêjin pirsgirêk ti tiştên hane ku em bên her du teref li hev bikin heta niha jî ne. Heval Macid her têkildarî vî yekê her têkildarî vî yekê niha li gorî gotinên we tişta ku min fêm kir eger ku ez şaş bim dikarîn rast jî bikin yanî li gorî gotinên we di pratîka wan de tişta ku derdikeve holê ew e bêzarkirin û bi vî awayî tengezarkirina xelkê me yê Kobanê û domandina dorpêçê ye. Yanî tişta ku ji polîtîkayên wan tê fêmkirin ev e. Yanî min şaş fêm nekiriye ne wisa? Rast e belê. Bel. Di heman çarçoveyê de niha we qala danûstandinan kir, we got weke du şandeyan jî derbasî nava Helebê bûne. Yanî li ser navê Kobanê çûne Helebê. Tişta ku herî zêde evana weke hincetê nîşan didin ango em bijin ji bo ku çareserî pêk neyêt illa ku mijarekê weke pirsgirêkê her didin destnîşankirin. Tişta ku herî zêde xwestin wisa li ser nîqaşê bikin yan jî weke ku nabe bidin pêşiya we hebû? Yanî ji xwe em bêjin tiştê hanî ku didane pêşiya me yanî me got enerjî bû me di wê derkê de jî nîqaş kir. Em bêjin tiştên hane ku careke dînê li virê were çareserkirin ku em bên bi hevdiranî em çareseriyakê bibînin lê diyar e ku ewna naxwazin bîtir em bêjin çareserî were dîtin. Yanî ji bona vê yekê jî niha tiştên hane ku têne nîqaşkirin. Em bêjin hevpeyminên hane ku hatine dayîne. Yanî pêwîst e ji gundewarên Kobanê vana vexşên. Tiştên hane ku hatîn nîqaşkirin pêwîst e li ser wa xalana careke dînê nîqaş were kirin. Di alî Şêxler de, di alî Sirînê de, careke dînê di alî Çelebî de. Yanî di vê derkê de em dinêrine dorpêçî hîn her ku diçe zêdetir dibe. Belê. Niha bi awayeke giştî yanî rewşa li nava bajarê Kobanê eger ku em qala wê yekê bikin di nava 22 rojan de bi kêmî kurtî û hinekî qalkî rewşa bi çi awayî heye. Tişta ku niha herî pêwîst ji bo Kobanê ji hem di aliyê rêveberiyê de hem di aliyê civakê de hem di aliyê jiyanê de hem jî di aliyê hemû civakên ku di nava bajarê Kobanê de ji ber ku Hûn jî dibêjin jimareke pir zêde ya li nava bajarê Kobanê heye. Tişta herî pêwîst ya niha ku divê acîlen bê kirin, bi lezgînî bê kirin çi ye? Yanî di vê derkê de me got yanî tiştekî ku em bên bajarek demê hane ku tê dorpêçkirin di wê derê de pêwîstî her tiştî hanê jiyanî pê heye. Berî her tiştî di vê derkê de pêwîst e aramî, aşitî bê çêkirin. Kesên hane ku careke dînê va hevpeymana careke dînê dayîn û standin çêkir pêwîst e xwedî li vê hevpeymanê derbikeve. Em bêjin ku bi awayekî ku em bêjin gundewarên hane ku careke dîn beşdarî Kobanê bûne, derbasî Kobanê bûne ku ew jî dikanibin careke dîn vegerin malê xwe bi awayekî aram bi awayekî ku kes li wana tehdê neke û her wiha yanî me got belkî ino di dorpêçkirinê de her ku diçe hîn dorpêç zêdetir dibe. Yanî di vê derkê de pêwîst e ku li gorî. Tiştên hane ku me got di civînê de hatine nîqaşkirine. Di wê derkê de jî careke dinê nuqatên hane ku di alî asayîşê de, di alî ewlekariya hundurîn de çi hatî nîqaşkirine li ser wa xalana bisekinin. Û her wiha tiştên hane ku ji bo Kobanê pêwîst yanî di vê demê de yanî tiştê hanî ku em bêjin yanî niha di di şeran de tim jin û zarok têne hedefgirtin. Bi rastînî jî yanî rewşa jinan, rewşa zarokan, rewşa em bêjin hemû civakê ku di hundir Kobanê de yanî rojane em dinêrine yanî bi çi rengî derbas dibine zor û zehmet yanî di aliyakî de dorpêç, di aliyakî de tirs, di aliyakî de xof, di aliyakî de em bêjin nerihetî li Kobanê heye. Pêwîst e ku di vê derê de yekser mudaxele were çêkirin ku va dorpêça rabe ku hemû em bêjin pêdiviyê jiyanê ku careke dînê derbasî Kobanê bibin. Yanî niha em bêjin belkî di alî avê de em bê ew jî careke dînê nexweşî çêdike. Yanî di vê derê de em bêjin kesên hane ku dixwazin bibine alîkar di alî bîran de yanî ji xwe li Kobanê bîr hene di riya va bîran re alî şaredarî Yanî ew jî careke dînê dibine destek ku bi gel re careke dînê yardim bikin. Lê dîsa jî va têrê nake, pêwîst e ku di vê derê de yekser mudexele were çêkirin di alî mazotê de. Yanî helbete vê derê jî careke dinê em bêjin sar e, serma ye, di vê derê de mazot jî pêwîst e ji bona gel, ji bona saziyan, ji bona nexweşxanan, ji bona firnan. Yanî di vê derkê de pêwîst e ew jî careke dînê bê nîqaşkirin. Her wiha gaz Yanî ew jî careke dîn pêwîst e ku li vê derkê careke dînê kesên hane me got pêwîndîdar. Yanî helbete di vê derê de xeteriya han me got jî her ku diçe dorpêç yanî zêdetir dibe. Pêwîst e ku mudaxelekî cidî li Kobanê bê kirin ku va dorpêça jî careke din rabe. Belê. Niha ji gotinên we tişta ku diyar dibe yanî em bijîn li Helebê civînên ku pêk tên ji ber ku biryardarî ne ji wir e vê carê asta seferberiya ku bi taybetî piştevaniya ku hem gelê Kurd ya li Rojava û hem jî ji derveyî welat hîna zêdetir pêwîst dike ji bo ku ev dorpêç illa bi zextê rabe. Ango em bêjin hûn dibêjin di danûstandinan de her çiqasî em bêjin danûstandin tê kirin jî lê diyar e ku biryardarî ne di destê wan de ye û ev yek dibe sedema ku dorpêça li ser Heleb li ser Kobanê dewam dike. Ji bo vê yekê hûn dibêjin ya girîng asta seferberiyê divê hîna ji were xurtkirin ne wisa? Belê. Yanî pêwîst e ku li vê derê careke dînê çawa ku em bêjin li vê derê xeteriya hane tewre mezin di alî em bêjin 2014 li ser Kobanê careke dînê rakirina vê xeterî li ser tevahî dinyayê di vê derê de berxwedaniya hane ku hatî çêkirin. Pêwîst e cîhan tevahî seferber bibe, ne tenê em bêjin Rojava û her çar parçeyên Kurdistanê. Di vê derkê de pêwîst e tevahî cîhan hîronî deyndarê Rojava ye. Pêwîst e ku her kes seferber bibe ku em bên ji bona Kobanê, ji bona Rojava, ji bona gelê Kurd bi taybet di vê demên dawî de bi rastînî jî zexteke mezin li ser Kurdan tê çêkirine. Vaya jî pêwîst e were nîqaşkirin û jê re çareserî bê dayîn. Yanî helbete hevdîtinên hane ku têne çêkirin çi li hundir çi li derva yanî careke dînê em dinêrine bê encam e. Pêwîst e ji bona vê yekê kesên hane azadîxwaz, kesên hane ku xwedî li Kurdan derdikevin, kesên hane Kurd li tevahî cîhanê pêwîst e ku careke dînê xwedî li Rojava, xwedî li tevahî destkeftiyên şoreşê derkevin. Ji ber ku me dî jî yanî bi hezaran Şehîd Hîronî li Kobanê û li Rojava hate dayîn ji bona va axa were parastin ji kesên xûnmij ji kesên hane careke dînê em bêjin bi zihniyeta tinekirinê zihniyeta komkujiyan tevahî dinya xelas bû. Ji bona vê yekê jî me dî yanî çawa ku Hîronî Zexta mezin li ser Kurdan bi taybet tê çêkirine, ji bona vê yekê jî pêwîst e her kes seferber bibe. Belê. Macide Heson, Seroka Desteya Jin ya Kantona Firatê û di heman demê de jî endama Şandeya Kobanê ya bajarê Helebê ji bo hem agahî û hem jî van nirxandinê te û hem jî ev gotinên tên dawiyê weke bangawaziyê û beşdarbûna we ya di weşana me ya taybet de em gelek gelek spasiya we dikin. Spas ji bo nawe jî. Belê bînerên hêja saeta me ya destpêkê weşana taybet em li vir hema bi dawî dikin di serê saet demê careke din vê carê bi mijarên cudatir yên têkildarê Rojavayê Kurdistanê me li pêşiya we bin ji bo niha.